Belê belê. Vê sibeha han berfbariya ye ez jê zê deneme ku biceribînim ka bê motorê min wê bişoxile wê zê karibim gelo bi motor biçim. Yani gelek berfbariya ye Amedê. Ka ez nêrim pê pêşî dişoxile naşoxile. Ah canavar canavar. Dedi. Ama gazidin ki arabaya xelkê nexin tamam. Yani niha xweş diçe. Cema Xwedê. Eder. Ez ê hêdî hêdî binêrim ku nikaribim ez ê deynim. Ereba te yê derkeve. Wê derkeve inşallah kat. Kat biçe bija bajona. Ne ji ereba te bûna ez ê biçûma. Hay Allah. Hay Allah, hay Allah. Belê motor zehmet e lewra hûn dibînin erebe hê nikarin biçin. Ji ber wê ez ê motorê xwe deynim û car din derkevim rê û biçim. Yani berf ji şevê din ve dibare. Nîvê şevê demekê rawestiya ama piştre car din berdewam kir û hê jî dibare. Barîna berfê ji bo hin kesa şahî ye lê ji bo feqîr û xizana mixabin ne wisa ye. Ev cade cadeya pêşberî şaredariyê ye û nego bi wesayîtên berfpaqijkirinê ev rê vekirine. Hûn dibînin hingî erebe tê de çûne û hatine dewsandine û ev dewsandin jî tiştekî şayîk yanî derxistiye holê û eger erebeyek kêliyeke jî li ser wê bisekine îhtîmalek mezin wê hew karibe biçe wê bişante. Ji ber wê bêyî ku erebe xiza xwe kêm bikin berdewam dikin diçin. Ez hatim rawestgehê û ez ê li vir li benda otobozê bim. Ka bê wê were an nê. Eger nê mecbûr ez ê bi linga biçim. Yan jî ka em berdewam bikin yanî eger otoboz hat li rawestgeha din leqayî me be em ê li wir siwar bibin. Lê ka em di vê cadeyê de wisa berdewam bikin bê başiqe wê çi derkeve pêşberî me. Lewre Xwedê muhafazê îro wê gelek qeza çêbibin. Lê hêvîdar im tenê bi zirara mal ev qeza bên derbaskirin. Lê vê berfê bi hostek zêdetir girtiye. Yanî nava Amedê, nava bajêr bi hostek zêdetir girtiye. Lê li derdorê îhtîmalek mezin hêj zêdetir erd girtiye. Û li gorî daneyên meteorolojiyê jî wê demeke din berdewam bike barîna berfê. Min ev cadeya Kayapınar e. Cadeya hemberî ku bi milê rastê ve jî diçe cadeya Musa Anter e. Û ev cade tev di bin berfê de ne. Wesayîtê ku xwe gihandine cadeyê jî bêdî bi baldarî diçin. Lê ev cade cadeya Musa Anter e. Hûn dibînin otobos li ser cade disekinin û rêwiya digirin. Ji bina ku bigihîje otobozê kete erdê û negihayê jî. Te baz da ji bo tu bigihîjiye tu ketî jî û tu negihayê jî. Baş e baş. Çi nabe tu bi xwe ve hatî. Gelek kes mecbûr bi rê de dimeşin. Ez jî di rê de dimeşim. Erebe berfa vir dewt. Erebe ji bo me qornayê didin. Bişewtin wê li me jî biqelbin. Dikandar Berfa ser sîwanên xwe paqij dikin. Xwendekar derketine rê. Gelek kes ji ber ku hêviya xwe ji otoboza biriye dimeşin. Ez yek ciwanim. Yani ciyê kargeha min tenê otoboza şaredariyê dikeve ez jî ketim. Yani wekî gelek kesa ez jî şemitîm. Belê ez hatim ev der cadeya Firatê ye û ev rê jî diçe qeymeqantiya Peyasê lê hûn dibînin halê riya. Her kes derketiye rê. Welatê tev îro wê ji karê xwe bimînin. Bê qeza û bê bela be bira. Bisikletên esnafan e yên ku siparîşa digihînin xelkê. Yanî îro ne roja ku meriv li ser telefonê siparîşa ji lokanteya û kargeha bixwaze. Hûn dizanin kesê ku va siparîşa digihîjînin malê we yan bi pisiklêta tên ya jî bi motoran motokurye ne û rojeke pir talûke ye. Yanî kesê ku wê vê vîdeoyê temaşe bike hêvî dikim di van rojê wisa de bi riya telefonê ne xwarin ne zexîre ne jî tiştekî din ji kargehan ji xwaringehan nexwazin. Yanî nebin sebeba qezaya tu kesî. Mirin heye, birîndarî heye. Ji ber wê hûn çawa hay ji xwe hene, hay ji wan kedkar û xebatkarên di qada xizmetê de dixebitin jî hay ji wan jî hebin. Ez di cadeya hemberî de diçim çima ji bo ku wesayîta ji pêşberî tên ez wan bibînim. Ez nikarim li ser peyarêyê biçim. Gî peyarê bi hostek zêdetir berf heye û lingê meriv di nava wê berfê de winda dibe û hin peyarê jî wisa şayîkin wekî cam in. Meriv dema nigê xwe datîne ser meriv dinya ji bin nigê meriv dişemite. Berf dibare û ez hê jî dimeşim û hê jî otoboza ku ez ê lê siwar bûm we nehatiye. Yani ev otobos Xwedê zane wê kengî were. Binêrin bê çiqas kes li ser van cadeyan li bendê ye. Ew kesên ku zirtê xwe dikin û îradeya vî gelî xesp kirine û li ser îradeya wan rûniştine li ser kadên medyaya civakî zirta didin, porta didin. Deka we digo Amed bajarê me ye. Ev e bajarê we ha. We xise çi halê. Yek wesayîteke ku yan xwê li van riya bireşîne yan jî em bibêjin vê berfe ser vê riyê paqij bike tune ye. Diviya bû ji şevê ji êvarê hê dest pê bike ne di van cadeya de xira xira wan bûna biçûna û bihatana ji bûna ku ev rê neyêne girtin lê mixabin. Em dizanin û gelê Amedê jî dizane bê ji çi re xizmet dikin, çi dikin û çi nakin. Ma ji wan re xem e bi sedan qeza çê bibin, bi sedan kes birîndar bibin, bi sedan kesên ku ji ber vê yekê wê negihîjine karê xwe wê ji karê xwe bimînin azaran. Bibihîzin û erza wan bê birin. Na walla. Ne xema. Dêrin ev jî riyeke navendî ye. Yani ne tenê riyê nava kolana. Hûn dibînin yanî guya herî ciyê navendî yên bajêr yek ji wan dera ev der e. Ber devê AVM'yeke mezin. Yek otoboseke şaredariyê ev qenderê 15 deqe qediya ez dimeşim û ev rê riyê navendî ne. Di rojên sayî û rojên xweş de hema bêje ji deh deqe carekê otobos diçin. Hê heya vê saetê yek otobos zeke şaredariyê me nedîtiye. Sê çar otobosên şexsî taybet hebûn lê wek din ti otobos tune ne. Her der eynî de ka li virê wekî li dolmîşeke gore siwar bibe wekî siwar nebe têra kî bike. Geçti. Ben gel, gelene kadar 3 tane geçti. 10 tanesi yaptım. Her kes telefonê xwe xeber de muhtemelem kargehê xwe re xeber din ji ber otobosê em ê derek bimînin. Saet çend e? Ez binêrim. Saet heşt û heft deqe. Binêrim. Ji xwe tije hatiye. Tije hatiye û Her kes siwar. Hûn dibînin. Dair gel bak şöyle. Otobozê şaredariyê qet hat mi? Ha? Otobozê şaredariyê ê belediyê. E, belediye viyace ama viya özele viya ne belediye. Evet. Belediye naş ola tu deri kuderi. Naçim cî keş xwe re dikişînim. Ya çi ye tu? Ev kamera ye. E, Na tenê YouTube e. YouTube e. Ya oradan niye biniyorsun? Hadi. Öyle ist. Kis var, kis var ne? Ew cî tune ye, karos var bû. Çû deriyê pêş, deriyê pêş yad girt. Ve ceylanlara bir tane var. Çavaz geri çıkmalı. Bu çavaz geri aramalı. Halê riya ev e. Halê şaredariya bajarê mezin a Amedê ku di destê qeyûm de ye ev e. Abi dur kurban olayım dur adam insin. Sizin alı insin. Var mı yine? Hayır burada yer yapmayacağız. Çıkacak ha. Buradan perişan olduk. Çiye tamam fakat. Abi kapıyı kapat yer yok. Saniye ki eziyet ekleme brelo. Çıkar bilmiyorum. Abi kapat kapıyı. Abi kapı kapat. Kazınacaksınız abi. Biraz daha yukarı çık. Abi çık yukarı. Ayağım burada kaldı da. Abi Abi kapıyı aç. Ayağını çıkar abi. Tamam. Şimdi kapıyı kapat. Şimdi kapıyı kapat. Gel. Şimdi kapat. Kapat kapat. Tamam. hı, Tamam. Tamam. هذا مش من عندي. Beni soktun ona el akval. ها. هاك ابي بتري خراب ليش. Kaptan bir kişi al. Bir kişi al. Burada bir kişiye yer vardı. Kaptan sen var mı? Yoktur. Olsun olabilir. Hadi. Bir kişi al. Şu ma ama bura bileydi. Ne olacak? وين سوار نون وقت عرباك وصفا لنا بينا. امان امان. Garaj üstenge xule disa işamati. Abi arkaya doğru yanaşabilir misiniz? Derbas ma be vala buye vega şükür bika. Alo. Ama ne yapayım? Ha, ola olur diyor Serdar arabasına şimdi kavşaktan geçer. Ha, ola oradan da yürüyeceğim işte. Araba çıkmaz ki. Usta bir kişi. Ya biliyorum. biliyorum. Hatta köprüde indir ha. İndireceğim, indireceğim ses bana geldi. Bra paya na azil dir paya min peş paya min. Ama zil dir paya min. Cara kadın tene sekin. Dibinin yek rê nehatiye paqijkirin. Li yek riyê hema çengek xwê çengek ax tiştek belav nekirine ji bûna ku ev berf bihele nebe gûs nebe qeşa. Lê gotê ser gotinê hestîkoş hûn dibînin bê çi peyama parve dikin. Herê wela. Baş e got ez hê nêzî mal bûm. Min dev ji eniya motor berda û cardin danî mal. Hekena erê dibiya ku ez dîmenê xweş bikişînim were parve bikim lê Vallahi wê malik li min xerab bû neheya bihata me vir û ez ê negiha me vir. Di rojên wisa de kargehên ku moto kuryaya didin xebitandin ji wan xwarin nexwazin. Li mala xwe xwarina xwe çêkin. Qet nebe derkevin derve bi lingê xwe bimeşin ser vê berfê û biçin xwarina xwe û ihtiyaciya xwe pêdiviyê xwe bistînin pêk bînin. Lewre bi motor derketina derve teşebbüsa intixarê îro. Min dît serê sivê çend gava min ev yek dît hûn jî. Nebin musebebê vê teşebusa întixarê. Ev vîdyo ne vîdyoya dîmenên xweş e. Belê berf xweş e. Ez we jî dikişînim. Ev berf belê xweş e. Ji bûna zaroka xweş e, xweşkayî ye. Derdikevin derve bi tepkên berfê dileyîzin, bi serê hev didin. Lewre şerê bi tepkê berfê dibe şerê herî mehsûnane be. Mehsûmane be. Lê wela ji bo feqîr û xizanan nayê wê wateyê. Belengazî ye, hêjarî ye û zêdetir mexdûriyet e. Ji ber wê bila ne tenê Xwedê hûn jî alîkarê van kesa bin di van rojên wisa de. Do min ev mirovê ji berfê tiştekî piçûk çêkiribû û ez derketibûm niha dibînim berf bêvariye lê hê jî serê li derve ye. Ez pêşeyê vekim. Ha. Dibînin çiqa delal e. Di vê roja sar de bi rûkeniya xwe min pêşwazî kir û ez ê sa dest bi kar bikim. Hey hey roj baş ji te re. Mirovê ji berfê roj baş. Ji bo we jî dikene ne ji bo min tenê. Dadê. Xwe miqate bin.